Belê bînerêt Var Media evro 37 sal bi ser salroja Enfala Behdînan têt perin. Evro li sinorê parêzgeha Duhokê û taybet jî li senterê parêzgeha Duhokê sê çalakî bi vê helkeftê dihêne gêran. Êk ji wan ew kajimêr dehê spêdeya evro jimareyeka parçe zeviyan hatine dabeşkirin ku beşek ji wan bû zîndaniyên siyasî li ser wan hatine dabeşkirin. Çalakiya duwê jî demjimêr 11 spêdê li Zankoa Duhokê korbendekê taybet bi cînûsayda Enfala Behdînan dê bi rêve biçitin ku di vê korbendê de dê jimareka mamostayê zankoyê û kesên taybetmend di vî babetî de amade bin. Her dîsan demjimêr çarê êvarî dê merasîmeka mezin li nahiya Sersingî hête encamdan li dûr tawan û li dûr saliya da Enfala Behdînan. Di dumahîk axiftin ya varê ye.